Derbarê vê mijarê de berdevkê Tevgera Hîkme birêz Ehmed Îsawî wê mêvanê me be li ser hin mijarên din lê Eyûb Nisrî nûçegihanê me wê agahiyan bide me derbarê wan êrişan de çi agahî destê we de hene Eyûb? Ka kê ew êriş encam dane û çi ziyan gehiştiye jêrxana petrola Kurdistanê? Deng baş ne. Eyûb çi ziyan gehiştine di encama wa êrişan de? Re peywendî qut bûye li gel Eyûb. Em dê behsa wan êrişan bikin yên ku îro kirine ser jêrxana petrola Herêma Kurdistanê bi taybetî rewşa siyasî jî demekê de ku du aliyên siyasî yên Kurdistanê Partî Demokratîk Kurdistanê Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê civiya bûn li hev kirine ku bi yek helwêstê siyasî li hemberî Bexdayê bin da ku mûçe û şayisteyên darayî yên xelkê Kurdistanê bêne wergirtin di heman demê de helwîstê wan yê xistî be ji bo çareserkirina hemû pirsgirêkên heyî li gel Bexda. Eyûb eger dengê min bê, êrişên ku îro ser petrola Kurdistanê hatine kirin çi ziyan çêkirine? Belê. Dildar vê spêdê ku ew hêriş hate serkirin wekî Wezareta Samanên Siruştî ya derên ku hêrişeka dron bû çimkî berê hingê çavkaniyên deverê digotin carê em nizanin ka dron e yan rokêt e lê êkila bû ku dronek bûye li serê kanîka ku devereka navdar e li serê kanîka ser bi nahiya Çemankê ye dron bi nêzîkî kogeha petrolê keftiye yanî kogehên mezin petrolê li wêrê hene ku bi nêzîkî kogehê ketiye û ziyan gehiştiye bîreka petrolê û herwesa bireka zêde ya petrolê jî sotiye ku nêzîkî du demjimêran agir pê bûye yanî demjimêr heft heta ku nehê agir pê ve bûye û sotiye piştî hingî tîmên berevaniya bajêrî şiyayne ku wî agirî kontrol bikin yanî ziyaneka zêde gehiştiye berhemê petrolî lê Ziyanên giyanî nebûyne, yanî çi ziyanên giyanî nebûyne lê ziyan gehiştiye berhemê petrolê û kompaniyê jî karê xwe rastandiye. Wek me pirsyar ji çend kirêkaran kir ku her çende wê bi xwe jî awayekê fermî ragihandiye lê me pirsyar kir li ser erdê jî nûke kar hatiye rawestandin li wê kêlgehê heta ku yanî kompanî careke wî dest bi kar keteve nûke kar yê rastandiye li wê kêlgeha kêlgeha ku ya Kompanya HKN ya Emerîkî ye dê kevîte serê kanîka. Weke me gotî heta du demjimêran jî agir pê ve bû ku ev cihe ye yê li pişt min diyar çiyayê yanî serê Nisira ye û heta serê kanîka ku cihê petrolê ye ew gundên dewrober jî hemî ku cihên petrolê ne aqarê wa dikeve lê ew rîdana çêbûy lê serê kanîka bûye ku ser bi nahiya Çemankê ve ye. Weke kirêkara digot ku vê spêdê ku hemî spêde ew demjimêr 5 dest bi kar dibin. Vê spêdê demjimêr 5 ew her kirêkarek çûye ser karê xwe. Piştî hingî li demjimêr 7 ji nişkekê ve rîdan dirist bûye. Ewan rêkorê xwe yên êmnahiyê girtîne ber lê diyar bûye ku hêriş piştî hingî diyar bûye ku hêrişeka dronî bûye. Wek Wezareta Samanên Siruştî gotî ku hêrişeka terorîstî bûye wisa pênase kir ku li wê deverê hatiye kirin û ziyanên giyanî nebûyne. Li ser erdî Rewş bi vî awayî ye nûke belê. Spas Eyûb te ev agahî dan. Dem baş.